Wek tê zanîn piştî xwendekarên me vegerîn xewgehan, me xwest em testekê ji we re çêkin. Me bi desteya tenduristî re yanî tensîq çêkir û hatin testên xwendekarên me çêkirin. Piştî encama testan biryar hat standin ku hemî xwendekarên me li xewgehan têkevin karantînê, hecrê. Ji ber ku hinek guman derdorê xwendekarên me hebû. Bi rastî me biryarek resmî derxist û hemî xwendekarên me ketin karantînê. Di wê demê karantînê şopandina wan ji hêla Desteya Tenduristî dihat kirin û hêva sor, yanî testên xwendekarên me, encamê yekemîn, ê duyemîn yanî hemî dihatin kirin. Di wê karantînê de jî belkî rewşin cuda du xwendekar me jî Tesbît bû ku nexweş in, korona bi wan re heye, ew jî hatin ezilkirin. Piştî bidawîkirina dema karantînê têstek dawî jî dîsa hat çêkirin û encama dawî hat ji me re ragihandin ku rewşê xwendekarên me yên di xewgehan de dimînin rewşên wan baş e. Her wiha ew kesên ku keçek û xortek yanî testê wan ku erê bû ku korona bi wan re heye ew jî hatin şopandin û testê dawî jî ji wan re hat kirin yanî rewşê wan baş e û ew nexweşî derbas kirine. Ji bo wê jî yanî biryara dawî hat standin ku îdî em hecr ser xewgehên me hemiyan vekin û rewşê xwendekarê xwe me civîn ji wan re çêkir û ew hecir jî me bi dawî kir.